وەرە vêrexî وەرە vêrexî حەجی ئیبراهیم محەممەد êkes ji qurbaniyên mînan li devera berwarî bala sala derbasbûyî demê sexbêrkirina hêla kereba kanî masê mînek pêve peqiya û birîndar bûye. Wan belgêtkevin jî veke bapîr wan belgêtkevin hewê Di encam da çavên xwe ji dest dan. Piştî çar neşter geriyan. Heta dûriya 20 metran dikarît bi çavê xwe yê çepê bibînît û bi çavê rastê jî êkcar çi tiştan nabînît. Ew karê wî beriya niha di nava rezê xwe bi xwe dikir. Niha neviyê wî diketin. Em çûyne bin bircî me de Sovyetê me ew ê dî çêkir hebla dirist kir û ku da wê re bihîne ek û projist û filano û li gel hindê tên tîp me vepexwand ez û dû neferê dî birîndar bûn ek jî her gundiyê me ek jî gotê nîvar yê badiye ew jî birîndar bû. Şeş gund dikebne binara çiyayê gamnêrkî li Sinûrê nehiya Kanîmasê. Dirêjyahiya wî 7 kîlometrin. Di 3 salên derbasbûyî da bi sedema peqîna mînan 4 kes birîndar bûne û duwan jî giyanê xwe ji dest dane. Şehîdek û du birîndar xelkê gundê Ravîna bûn. Ciyayê me miherim bû ev şerayê Dûriya cihê mîn rêşkirî digel gundê wan kêmtir e ji kîlometrekê. Nukem neşên biçîn gelek cara xelkê medeniyê dîtîn gelek cara em yê xaniyê xwe vet mala xwe vet hindî tîp wastay birîsyekê an wastay heywanetekî an rutûbatekî yê peqin em çavê xwe yê bînin demê peqin bes wekî ez bêjim te min ê dîtît axêra nexêr min nedîtînet axêra bes em zanîn mi dê kîlometrekê em zêdetir neşên xwe ji gundî dîr bikin. Li Duhok ji bilî rêveberiya giştî ya karûbarên mînan du rêxiraw di biyavê hoşyarî û êk jî karê rakirin û hoşyariya mînan li parêzgehê dikin. Li ji ber şerê Tirkiye û PKK neşên li navçeyên Sinûrî karê xwe bikin. Ta 2019 jî kariyê li devera Kanîmasê hatiye kirin زاویه دهاتی نپاقش کردن و که زاویه گیری سوریال کانیماسه خوب هاتی پاقش کردن میا های زاویه کادی هد بشت میدانو که السرزری هاتی پاقش کردن زاویه کادی میا هید بجنه گیری رضا یا هاتی نیفتمام کردن بچه هاتی نیفتمام کردن جبر بارو دوخه تکشونا بارو دوخه امنی و نسقم گیریا دوره تیم مین لابرنش شایل وری بردامی بدت کار خو می نیفتمام کردی و جی سحبونش وری Li Sinûrê parêzgeha Duhok 405 zevyên mîn rêşkirî hene. Rûberê wan dibîte 19 milyon û 515,497 metrên dûca. Heta beriya du salan jî ev gove tijî bûn ji mar û biznan û derdorên 200-300 seran têda bi xwedî dikirin. Lê piştî ku metirsiyên navçeyê zêdetir lê hatin û bazneya hatnûçûna gundnişîn û ajeldaran biçûktir bûyî êdî ev jî berev çolbûn û nemanê diçin. Nayf Ramazan Rûdaw gundê Ravîna li devera berwarî bala.